Yê barekî tînte xwarê û bazarê êkê dîtir dike. Piştî erdheja şeşî Şubatê, ew avahiyên metirsiya heriftinê li ser xudanên wan nav maliya xwe bar dike. Bazarê siling û barhergiran germ bûye. Di beramber de bihayê karê wan pênc carkî û şeş carkî bilind bûye. Em Îstenbûlê hatin. Min bar birine Hatay yardim bir. Min yardim ereba xwe kêrî bire Îstenbûlê gotin vira zêde milet pera distînin. Yê ku 10 milyar yê ku 4 8 milyar. Min makina xwe hilda Îstenbûlê em hatine vira. Em rojê beli nawe. Em îro hatine vira evo mala sisiya em dikişînin da em ê hene cînê din jî. Pêştir bihayê karê wan ji 150 heta 200 dolaran derbas nedibû. Lê niha gehiştiye heta 1200 dolaran. Xudanên navmaliya dibêjin di vê karesatê de hindek yê keysê xwe li rewşa wan dibîne. Lê beriya depremê evan erebeyê hanê texmînen bi du diya û du du nîva heta sisiya hebû. Lê îro jî em geriyan ji kêmê 20 û pênca me nedît. Evê nihe me girtiye jî me bi heşt û nîva girt. Ew jî camêrek wek we kete arê ji me re alîkarî kir. Me bi heşt û nîva girt. A me anî hat mêrik sira jî tune bû. Lê sira qet tune yanî erebe nayê dîtinê. Araç 3 milyar. Kirêya veguhestinê 3000 lîre ye. Ew jî 2000. Yên ku li jorê kar dikin jî bi 5000an. Ango veguhestin bi 15,000an e. Bi hezaran malên li parêzgehên Bîvelerzê lêdayî şepirze û pirt û belave bûyne. Her kes qesta gund û cihekî diket bo hindê bişêt, jiyara zaroyên xwe tê de biparêzî. Ew bîvelerza şeşê Şubatê ya ku li 10 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiya dayî bi hezaran xelkê bajêrê Mereşê ku yek ji wan bajêrên zerer û ziyaneka mezin ya bîvelerzê vê keftî. Gelek ji wan xêzanê niha da di nava vî bajêrî de aware û derbeder bûyne. Li serbarî hindê bazarê van siling û balhergiran di vê çendê jî dayê germ bûyîn. Heyder Doskî Rûdaw, Mereş.